Ez hewl didim di wê pirtûka xwe yî zarokan de, çîrokên zarokan, mafê zarokan bi dest bixim. Xwedî bim heya astekê. Belkî ez nikaribim xwedî bim madî ez wan bînim cem xwe xwedî bikim û mezin bikim. Lê tiştek îro di nav destê min de ye ez dibînim çekekî xurt e û ew ê jî pênûsa min ku zimanê min û hişê min ew hizrê ku xwedî derdikeve li van zarokan ez diraxînim li erdê. Li ela û esa kesê ku karibin îro xwedî bêrîk, xwedî rol, xwedî ew qudr û îmkaniyat xwedî bin li vê nivîsê û derbixînin ku ev zarokê îro li kolana ji mafê wan e derbasî dibistana bibin û bixwînin. Ne kar bikin. Ji mafê wan e ku cihek, saziyek were avakirin ne bê dê û bav bijîn. Û ew saziyê ku îro hatine avakirin û ez bi dengekî bilind û bê tirs dibêjim, bereqe ne desthilatdar bin li ser van zarokan berê êşa wan î bê dê û bav dîtine bela dubare nebe. Îro tu hatî, tu xwedî bi, tu dê bi, tu bav bi, tu xwişk, tu bira bi, lê ne tu bi lêdana li ser rû bi, li dirdbin rêbazê ku ez wan bi exlaq dikim. Zarokê biçûk bi exlaq in, lê zaroktiya xwe dibînin. Ev zaroktiyê mezin bikin bi hezkirin. Ge hiqd û kerahiyet di hundirê wan de neyê avakirin, di encamê de ê kolana derkevin. Û em li ber çavê xwe dibînin. Hêviya min ji wan ew e.